Gelê temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin. Di vê videoya xwe de ez hez dikim berdewamiya videoyên xwe yên li ser kişik. Ez hêdî dest bi danasîn û dazanîna yarî an jî lêstika kişik bikim. Li ser dîroka kişik me kurte videoyek belav kiribû. Eger hûn hez bikin hûn dikarin wê kurte videoyê temaşe bikin. Da hûn bikaribin derbarê kişik de bin xwedan zanyarî. Lêbelê kişik çawa tê lêstinê em ê li ser wê ya rawestin di vê videoyê de. Ew kesek ku qet heya xwe ji kişik tune ne an jî nizanin bê çawa tê lêstin ez ê bixwazim ku li gorî wa bidim zanîn û ew kesê qet nizanin dikarin bi vê videoyê ve dest pê bikin bilîzin. Wekî hûn jî dibînin kişik li ser texteyekî çaranîşk û li ser vî texteyê jî heşt malik ji her alî ve heşt malika pêk tê. û ev ber, kevir an jî wekî em bi Kurdî dibêjin peyak û siwar li ser vî texteyê bi vî rengî wekî hûn dibînin hatine rêzkirinê. Ez ê xalê serekeş bo we bêjim kişik li gorî demê bihûrî, demê kevinar rêk û rêbazên xwe yê lêstikê bi rastî gelekî cuda bûn. Lê niha di serdema me îro de êdî li gorî cîhana nûjen an jî cîhana şaristaniya nû lîstika kişik jî, yariya kişik jî hatiye guhertin. Ez ê li gorî rêbazên dema me yê îro bi we bidime zanînê. Her tim spî dest pê dike. Vêya ji bîr nekin. Aliyê spî her tim ew dest pê dike, beriya lîstik dest pê bike di navbera her du aliya de êdî bi çi rengî levhatin çê dibe ew tê diyar kirin wekî nivîs an jî resim an jî wêne ew lîstika pera li gorî wê jî tê hilbijartin an jî hûn dikarin rêbazekî rêkekî dîtir wekî Kurd bêhtir wêya bikartînin tiştekî destê xwe de veşêrin eger yê hember dît ew spî dest pê dike eger nedît jî hûn dest pê dikin. Hûn dikarin vî rengî jî destpêka lîstikê çareser bikin. Wek me gotî spî dest pê dike, spî dilîze em derveyê wêna ez divê yek bi yek van bera bi we bidime naskirinê. Niha li pêşiyê heşt leşker, heşt peyak hatine rêzkirin. Bi Kurdî ji wan re peyak tê gotinê. Wekî leşker jî tê binavkirin ji xwe lîstika kişik wek lîstikekî stratejiya şer hatiye naskirin li ser bingehê şerê çax an jî serdema navîn ev lîstik tê lîstinê an jî tê binavkirin. Li kêleka aliyê çapê û rastê rex hene. Rex bi zimanên dîtir an jî li gorî lîstikê kele jî ji wan re tê gotin. Birç an jî kele hûn dikarin binav bikin lê di Kurdî de ji bo lîstika kişik ji va her du kare rex tê gotin ji ber ku li rexa de. Li kêleka rex li cem rex hesp heye. Di malika duyem ji aliyê çapê ve û ji aliyê rastê ve malika duyem. Li gel hespê fîl heye û li aliyê çapê wezîr e û li cem wezîr jî şah heye. An jî qeyser hûn dikarin binav bikin, key hûn dikarin binav bikin, keyser hûn dikarin binav bikin. Baş e ev rêzkirin li gorî çi tê kirinê ez wê jî ji we re bêjim. Şahê spî divê li ser malika reş be û şahê reş divê li ser malika spî be. Vêya ji bîr nekin. Niha hûn ê bêjin em texte li gorî çi dayînin? Her tim malika spî ya taliyê vayê me destnîşan kir divê li aliyê wê rastê bikeve. Eger textê we hejmar li ser nebin an jî pît herf li ser nebin wê çaxê hûn ê texteyê xwe li gorî wê dayînin. Malika spî dikeve aliyê wê rastê de. Malika reş dikeve aliyê çapê de.
eger we bi vî rengî danî bê, we textê xwe rast daniye. Dema we bi vî rengî danî, êdî hûn ê li gorî wê biçin, şahê spî li ser malika reş dikeve û şahê reşî li ser malika spî dikeve. Belê hêjano, niha em ê li ser karkirin an jî lîstina wan re rawestin. Niha bayak tenê dikarin malikekî biçin pêş. Lêbelê cara yekem, cara destpêkê wekî di vira de jî destnîşan bûye, dikare du gava jî biçe, du malika. Were vira. Em şûn vebên, du gava çû. Lê dikarim yek jî biçim. Niha ev e gelekî giring e, divê hûn vêya bizanibin, ya bayaka cara ewil karê du gava, du malika biçe, lê pey wê re piştî ku gihişte vê derê, êdî dikare yek jî biçe. Niha nikarim biçim bêguman, ez ji ber ku aliyê dît vê bilîzê, niha me vî rengî em lîstin, ev e jî du gava hat, ji vir û pêde êdî yek gavê dikarim biçim. Bayak tenê rast diçin, rasterast diçin. Lêbelê eger bû cihê xwarinê, yanî ku hevdû bixwin, çap hevdû dixwin. Rast diçin, lê ji anîşka ve, ji kêleka ve hevdû dixwin. Em şûn vebên, em dest pê bikin, taqî bikin wekî dibêjin, em wiha hatin ne wekî damê ye. Ev na hevdû nikarin bixwin. Lê dema ez hatim bira, ew dikare vêya bixwe. Ji pêş ve nikarê bixwe, lê ji anîşkê ve ji kêlekê ve hevdû dikarin bixwin. Vêya ji bîr nekin. Bayak tenê bi vî rengî dikarin bilîzin. Gav bi gav diçin, cara destpêkê karê du gava biçe, lê pey wê re ji yekê zêdetir naçe û dema ku hate kêlekê, dikare ji kêlekê ve bixwe. Di kişik de bêgavî tune, an ku mecbûriyet tune. Hûn ne mecbûr in tiştekî bixwin. Lê eger hûn neçar mabin, ji neçarî we tiştek xwaribê jî êdî ji ber ku ti lîstikekî wey dîtir nîne hûn neçarin. Eger na, ji xwesteka xwe re neçarî divê lîstikê de tune, an jî mecbûriyet nîne. Mînak ez bidim, hûn vêya lîstin, ez hatim bira, hûn ne mecbûr in vêya bibin. Hûn ne neçar in vêya bibin, hûn dikarin wiha bêrin û nexwin. Êdî stratejiya wê lîstikê çi bê, ba ez tiştekî dî lîstim, ez hatim bir, ev dikare vêya bibe, hasp dikare vêya bibe, ez jî dikarim vêya bibim, lê em naxwin. Em nabin. Em ji xwe re lîstikî dî bikin. Di kişik de neçarî an jî mecbûriyet nîne. Eger hûn bixwazin hûn dikin. Lê eger tiştek hebe mînak hûn di nava tengaviyekê de bin, tirêkekî wey dî nemabe hûn ji neçarî bixwin an jî bibin, ew e tiştekî dîtir e. Hûn divê wê çaxê bibin. Wekî dîtir neçarî nîne. Niha em li ser payaka bûn. Payak yek diçin û ji kêlekê ve dixwin. Em vêya hîn bûn. Niha em ê li ser fonksiyon an jî taybetmendiya siwaran biçin. Em ji van berên erkdar û fermandara re siwar dibêjin bi Kurdî. Ê pêşiyê payakin, ê dîtir jî siwarin. Ji ber melîk û vezîr û kuşkuşe her tim li ser pişta hespan e û şervan jî wekî pez li pêş in. Belê. Niha em ji şah dest pê bikin. Şah qûngiran e, şah bêxîret e, şah mêjî ye, şah hînî têkildarî û pesindayîn û xizmetê bûye.
ji ber wê şah nikare şer bike. Ji ber vê yekê jî li gorî lîstika kişik şah tenê dikare gavekê biçe. Şah tenê dikare gavekê biçe. Bi her alî ve dikare, bi her çar aliyê ve dikare biçe, lê tenê yek malikê. Şah nikare du malika biçe. Xweşvira nikare bavê jê du malikê dîtir lê tenê dikare gavekê biçe. Şah ê herî giran e. Şah yani şah e. Ji ber wê yekê jî giran e nikare zêde tev bigere. Em dîsa mînak bidin. We dît. Şah tenê giran yek bi yek wekî payaka tev digere. Lê eger tiştek hate ber, eger parastinek li ser nebê, şah dikare bixwe bêguman. Em şah vî rengî ev bikin. Na li gorî rêk û rêbazên lîstika kişik şah şer jî nake. Eger hûn rabin berî hemiya şahê xwe bikin nava tevgerê de, ew çaxê şervanê we hemî têk çûne, vezîr û kele û fîl û rex û tiştê we hemî têk çûne, hûn bi tena serê xwe weke Don Kîşot werî şûrê xwe girtiye û ketine nava eniya şer. Divê hûn vêya nekin. Şah divê qet nelivê hetanî lîstik bi dawî bibe. Wezîr wekî hûn jî dizanin hemî kar û barê şah wezîr dike. Wezîr ne xizmetkar e lê belê berpirs e, menejerê fîrmayekê ye. An jî hemî rêkxir, hemî em bêjin berpirsyarî, rêkxirî û berpirsyarî di destê wî de ye. Ji ber wê jî wezîr dikare biçe her derê, dikare du gava jî herê, dikare wiha ji anîşkê ve jî herê, dikare vî rengî jî biçe, dikare wiha jî biçe. Wezîr dikare bi her rengî biçe, tenê nikare biqevêze. Qevastin çi ye? El form. Wekî dibêjin nikare were vira, nikare were vira, nikare were vira. Wezîr nikare biqevêze. An ew kar û fonksiyona hespê wezîr nikare. Wezîr dikare biçe her derê, lê nikare wekî hespê zîtirka bavêje. Wezîr ev e. Wezîr niha mijara xwarinê tiştekî dîtir e. Niha di satrancê de, di kişik de bêguman mînak hesp tiştê li vê dirê karê bixwe. Evêna dikarê bixwe. Hesp dikarê bibe. Lê ew gerew bibe, şah jî wê bibe. Eger parastinekî we li ser nebe, divê hûn nexwin. Em ê wê çawa tê bigêjin, ji we re bêjim. Mînak ez vêya niha bên bira, niha çi kare vê hespê biparêze? Tiştek nîne ya rastî. Lê mînak dibêjim. Eger parastinekî vê hespê hebe, ez wiha biçim. Niha ev payak vî hespî diparêze. û min jî payakê xwe spî hatime ser pişta hespê. Eger hespê nerevêzê bixwim. Bêguman min bir, min hesp bir. Ew jî vê nabibe, fêda min heye, neya wî heye. Ji ber ku min hespik biriye. Mirov hespa xwe nade payayekî. Swar her tim qîmettirin ji paya. Ji ber wê jî dema we tiştek xwar divê parastinekî we hebe. Hetanî parastina we nebe û bernekeve nexwin. Belê. Em niha me wezîr jî got û em derbasî wayê dîtir bibin. Em derbasî fîla bibin. Ji ber li kêleka şah fîlik heye, li kêleka wezîr fîlik heye. Em niha derbasî fîla bibin. Fîl tenê ji anîşka ve diçin. Ewha tenê ji anîşka ve diçin. Dema me ev dervekir, dema me ev dervekir. Min fîla xwe anî vira, wî jî fîla xwe anî vira. Ez gefê li ser vir dixwim, ew jî gefê li ser vî payakê min dixwe. Ji ber wê fîl, du fîl hene.
Di her alî de di fîl hene û ev fîl yekes reşa yekes spî ye. Li gorî kevirên spî fîla spî giring e û ji bo kevirê reşî fîla reş giring e. Divê hûn zû zû vana nedin xwarinê, zû zû vana feda nekin gorî. Ez gelekî berê xwe gorî dikim rastî, her ti ji bo serkeftinê ji ber ku. Lê dîsan jî divê mirov hey jî hebe. Belê, fîl tenê ji anîşkê ve diçin û nikarin derbasî rengê dîtir bibin, mînak niha di vira de xuya dike bê dikarî biçekî derê. Fîl dikare vê bixwe lê hesp jî wê bixwe. Belê. Em wê jî derbas bibin. Niha hesp. Ya herî zêde giring ku di seriya de zû zû namêne an jî mirov gelek tevlî hev dikin, hespa. Hesp bi rengê leyê diçe le. Zîtir ka davêje lê binerin. Hesp ava niha ez ê karim her mekî derê. Le. Ez ji vira têm le. Ez niha seriya spî me ez ê derbasî ya reş bibim. Ez niha ev na mesele seriya reşa mînak wê ancik karî biçe ya spî. Ji ber ku le êdî dibe berova jî wê malikê. Ev malika got lê hesp lê çi reng bê, ew ê biqevêze ser malika rengê dîtir. Ji ber wê yekê jî divêm vêya bizanibin hesp forma leyê diçe û hesp diqevêze. Xwe ser berê dîtir re dikare biqevêze. Mînak ez şûn vebêm da hûn çêtir tê bigêjin ya herî giring ev e û divê hûn vêya baş hîn bibin. Hesp li ser va peyaka diqevêze. Bala xwe bidinê. Hûn pêşiyê venekin jî ew xwe sere hel dipare. Ez bi şiklekî dî awayekî dî Kurdî bêjim. Hel dipare. Xwe dihilavêje û li ser diqevêze. Lê mixwar. Belê. Niha em vê jî me ji we re got, hesp diqevêze û el diçe ava lê bê parastin hespa xwe neşîne eniya şer eger na wê bibe qurbanî. Niha em werin ser kela an jî rex. Rex giran in, kele zû zû cihê xwe de tev nagerin. Ji dûr ve karîgerî û tesîrekî wayê gelekî giring heye, ji bîr nekin. Kele tenê rast diçin û aliyê kêlekê ve diçin. Mînak, ez vêya hatim, ez niha nikarim tiştekî zêde bikim. Ew ez hatim bira kela xwe, dora kê? Dora wî ye. Ez hatim bira kela xwe, ew dikarim, ez dikarî heta vir herê, ez jî dikarim heta vir herim. Kele tenê bi vî rengî diçin. Rast û ji kêlekê. Bêguman niha nikarê werê vir ez dikarim bixwim, ew jî dikarê bixwe. Lê min mînak da. Kele tenê rast û ji kêlekê ve diçin. Wekî fîlê nikarin ji anîşkê ve biçin û wekî hespê jî nikarin biqevêzin. Lê wekî dîtir karîgeriyek tesîrekî way ji dûr ve heye. Ji bîr nekin kele an jî rex giran e û ev giranbûna xwe karîgeriyekî mezin li ser eniya pêş dike. Ev kela spî dikarê tesîra xwe ser vayê reş bike, ji dûr ve metirsiyekê çê dike li ser dijmin. Belê, me fonksiyon an jî karkirina karê va an jî dewra va bera me ji we re pêşan da, hetanî dersekê dîtir an jî hetanî bi vîdyoyekî dîtir em ê vê carê li ser taktîkê wê, li ser stratejiyê kişik, li ser karîgerî û tesîra bera, li ser giringiya bera, li ser giringiya swara û peyaka em ê rawestin. Eger hebin pirsê we hûn dikarin di jêr vîdyoyê de jî binivîsin, tika dikin beecbînin, eger bi dilê we be bêguman û hûn dikarin belav jî bikin di rûpelê xwe de kesên ku dixwazin kişik hîn bibin, ji va vîdyoyên Kurdî karin sûd werbigirin.
زۆر سپاس بۆی تەماشاکردنەوە بمێنن دخۆشیەدا.